بنێرن لەسەر جڤینا 28 vêmehê li Qamişlo ku PYD û hinek partiyên din têda amade bûn, ene kesê daxuyaniyeke dirêj belav kir, têda rexneyên gelekî tund li PYD û awayê civîna 28 mehê ya partiyên Kurdî kir. Ez ê ji we re behsa çend xalên girîng yên wê daxuyaniya Encûmena Kurdî ene kesê bikim. Dibêje pêkanîna civînên di derbarê şanda Kurdî de divê bi biryareke giştî be, nabe bî agahdariya aliyekî ev civîn bê li darxistin. Got, ji destpêka avakirina şanda Kurdî ve PYD û baskê wê leşkerî Hesedê bi navê şanda teknîkî tev digere. Me gelek caran jî ji Birêz Mezlûm Ebdî xwestiye şanda Kurdî çalak bike, lê ew yek pêk nehat. Vê yekê jî wiha kir ku şanda Kurdî nikaribe bi erkê xwe yê sereke rabe û danûstandinan li ser mafê rewa yê gelê Kurd bi Şamêre bike. Ene kesê dibêje PYD di salên derbasbûyî de siyaseta paşguhkirin û rev ji lihevkirinên ji bo rêvebirina navçeyên Kurdî dimeşîne. Pêwîst bû li şûna tawanbarkirinê PYD lêborîn ji gelê Kurd û ji malbatên şehîdan bixwasta li ser wan ziyanên ku ji ber siyaseta wê ya şaş çêbûn. Encûmena Kurdî ene kesê dibêje beşekî sereke û damezrênerê tevgera Kurdî ye û me gelek caran ji PYD xwestiye vegere hembêza netewî ya Kurdî û dest ji siyasetên îdeolojîk weke biratiya geliyan, netewa demokrat û îslama demokratîk dev ji wê berde. Ev Encûmena Kurdî dibêje. Her wiha banga ji bo li darxistina konferanseke nû ev Encûmena Kurdî got, hewleke ji bo dûrketina ji encamên konferansa 26 Nîsanê ye ku têda şanda Kurdî hat avakirin. Encûmen dibêje me ji Serokê Sûrî Ehmed Şera jî xwest bi fermî pêşwaziya şanda Kurdî bike. Ev beşek bû ji daxuyaniya Encûmena Kurdî ene kesê. PYD jî li hemberî vê daxuyaniya ene kesê bêdeng nema, wê jî daxuyaniyeke dirêj belav kir. Çi got? Got, em pabendî çalakirina şanda Kurdî ne? Ew berhema siyaseta Kurdî ya hevbeş e. Dibêje ev hefteyeke em dixwazin şanda Kurdî bicive, lê ene kesê bersiva daxwazên me nade. PYD got di nava şanda Kurdî de em nûnertiya beşekî mezin ji partiyan dikin. Me civîneke şêwrê li darxist û me behsa xebatên şanda Kurdî û encamên wê jî kir. PYD dibêje ene kesê naxwaze tevlî nava karên hevbeş bibe. Li şûna ene kesê li xwe vegere daxuyaniyan dide. Ev gotina PYD ye. Dibêje ev daxuyanî rê li ber serkeftina karê hevbeş digire û xizmeta doza Kurdî li Sûrî nake. Partiya PYD got wê gelê Kurd û dîrok her tiştî